Hewlêra Radyoy Dencî Gela. Ji navenda nûçeya Radyoyê Dengê Gel dem baş îro nehê Adarê 2025 yekşem li Brukselê saet 12 li Amedê 14. Guldarên hêja em ê bültena rojê pêşkêş bikin dem dem azadiya Rêber Apo ye. Yekîtî xwe xurt bikin. Hemû parçe bira yek bin. Va heqê me ye û firsendeke jî li pêşiya me ye. Û partiyê Kurd jî hûn bi xwe pir in, bi xwe bawer bin, bi israr bin, îmana we heye, keda we heye heta dawiyê şixulandin bidin. Eger me Kurda xwe bi yek kira, bakur bajûr me bi hev da, me ji Iraqê jî pir tişt qezenç bikira, me ji Îranê jî pir tişt qezenç bikira. Hink bi dostayî, hink bi îtîfaq û hink jî bi zora xwe me ji Tirkiyê me bi tir hink tişt qezenç bikirana. Jinên Kurd daxwaza azadiya rêberê xwe dikin. Jinên Botanê têkildarî rewşa Rêber Apo ji kamereyan re axivîn. Jin dibêjin divê Rêber Apo demildest azad bibe û soza mezinkirina têkoşînê dan. Xwedê daxwaziyê me ya me jî keyfa me xweş em bêjî belkî îşla ji xwe me govik avêtiye em jî li hêviya wan e ew jî govikê bavêjin û me boriş divê me xweşî divê me ne vêdî dayik bigirîn. Hindî jina bêtine nerîn em ber xwe bidî em li alana bî em li xwe xweyî derbikevî fikra me ew e. Em bêjî tek terafî no çêbitine. Me govik avêtiye ew jî bavêjin em ser vê bisekinî boş. Ji bo keyf û xweşiyê, ji bo barişê. Em hez dikin barişê bîtin. Em hez dikin dayik negirîn. Bila dayik berz bigirîn. Bila destê barişê bikine dest hevdû de. Bes e êdî. Ma heta kê derê em ê razên? Ma ne bes a? Ma çi gerekî diket Abdullah Öcalan di heps û zîndana de bît? Ma dê çi derdê we derman bîtin? Ma Xwedê qebûlê diketin? Bila ev jî, bila em jî, em êzgiriyê dixwazin. Em hevalêtiyê dixwazin. Îcar hez dikem bariş çêbîtin. Ez hez dikem serokê me bête berdanê. Ez hez dikem dinya tena bîtin, hêdî şer çênebîtin, xweşî bikevîte vê dinyayê. Jin barişê dixwazin, jin em hemî dixwazin. Em ezmanê xwe dixwazin. Xweşî çêbîtin, ev yasaxe rabîtin, destê dar de bigihîte êk. Serokê me bête berdanê. Dinya tena bî, şer çênebîtin. Xwedê me vê başî bikeve, me vê xweşîkê bikeve, me vê berde. Ma çi ewdga wî heye? Bes e. Bes ma me çi însan e ma heta nû hefs û zêndga de ve 26 sal e waxe dayî. Xwe xwe bêje aşîtî, aşîtî ji ka aşît ko? Ve çi aşîtî naxwe? Derê ve hefs û zêndga berde. A însan guneh e. Bes e. Hina sên tê de, hina çayê tê de. Ê ma heta kû dê? Xwedê ma min çi bêjin? Em bêjin înşallah me bariş çêbît û piştî hingê derê hevz û zîndana vebît. Erê welam bi ewa serokê xwe ne hindî em sax in. Ew barê me dewleta Tirkiyeyê ti rastî bibêt. Ema dîsa ve jî înşallah Xwedê çêket. Gundên me şewitandîne, gundên me wêran kirîne. Hemî ser me hatiye. Me divê Her kes biçe ser gundê xwe, her kes gundê xwe bixwaze. Daxwaziya me ji ew e. Jinên ku peyama Abdullah Öcalan wergirtin, haya me ji berpirsyariya me heye. Li qada îstasyonên ya Amedê ku doh mîtînga heştê Adarê lê hate lidarxistin, malovanî ji hezaran jinan re kir. Di mîtîngê de peyama Rêber Apo mora xwe li mîtîngê xist. Peyam ji aliyê jinan ve bi dirûşmeyan hat pêşwazîkirin. Jinên ku beşdarî mîtîngê bûn banga têkildarî peyama Rêber Apo wiha gotin, Haya me ji berpirsyariya me heye. Em naxwazin êdî rondik bibarin. Em ê têkoşîna azadiyê bidomînin. Divê hikûmet bi gavên şênber bersivê bide bangê. Heta ku girtiyên jin ji girtîgehan dernekevin em nikarin baweriya xwe bi samîmiyeta hikûmetê bînin. Ev têkoşîn mîrataya me jinan e. Jinan bal kişandin ser vê yekê ku ew ji Rêber Apo bawer in û gotin ku dê tekoşîn hêj mezintir bibe. Perwerde esasê tekoşîna li dijî mêjiyê bi serweriya mêr e. Kongreya Star perwerdeyê dike navenda tekoşîna li dijî mêjiyê ji serweriya mêr. Ji Komîteya Perwerdeyê ya Kongra Star Rohilat Muslim ji beşdarên dewreya perwerdeyê Mesûd Yûsûf û Baqî Hemze li ser girîngiya guhertina mêjiyê bi serweriya mêr ji ANF'ê re axivîn. Rohilat Muslim got bi vê armancê gelek dewreyên akademiyê hatin pêkanîn. Di hemû dewreyan de eşkere bû ku mêjiyê bi serweriya mêr civak kirin nava felaketeke mezin. Pêwîstî bi guhertina vî mêjiyî heye, ev jî tenê bi riya perwerdeyê dikare pêk were. Mesûd Yûsûf jî anî ziman ku jinên pêşengiyê li Rojava dikin li tevahiya welatên Rojhilata Navîn li dijî mêjiyê serweriya mêr têkoşîn dikin. Bi vî mêjî ji dayikbûn û mezinbûn heye û bi hezar salan bi vî mêjî perwerde çêbûye. Ji bo rakirina vî mêjiyê seqet perwerdeyek nifşan divê da ku vê birîna xedar derman bike. Baqî Hemze jî got ku guhertina mêjiyê bi serweriya mêr bi tekoşîna jinekê çêbûye. Lê ji holê rakirina newekeviya navbera zayendan wisa bi hêsanî û tenê bi nifşekê çênabe. Jinên ku îdeolojiya azadiya jinê ya Rêber Apo ji xwe re kirine rêber, divê ji aliyê mêran ve jî were qebûlkirin û li her qada jiyanê bikin pratîkê. Me dît ku li hemberî şoreşa jinê çeteyên DAIŞ'ê bi desteka dewletên mêr êriş kirin û civak qir kirin. Baqî Hemze herî dawî got, Divê ji bo jiyaneke wekhev bi nifşan dewam bike. Divê baweriya ku jin û mêr hev temam dikin û her du bi hev re civaka demokratîk sazkar dikin were rûnandin. Divê aqilê mêrê ku jinê di nava çar dîwaran de dîl digire bi perwerdeyiyeke nîorfan were tedawîkirin. Peyama Rêber Apo ya heştê Adarê li Mexmûrê bi coş hate pêşwazîkirin. Jinên Wargeha Penaberan a Şehîd Rustem Cûdî bi pêşengiya Meclîsa Îştarê heştê Adarê pîroz kirin. Endama Meclîsa Îştarê Leyla Arzû Îlhan di pîrozbahiyê de axifî û got, Em heştê Adarê bi peyama Rêber Apo ya ji bo jinan pêşwazî dikin. Ev peyam ji bo me nexşerêya jiyana azad e. Rêber Apo azadiya jinê kire bingeha felsefe û bîrdoziya xwe. Em wek jin daxwaza azadiya rêbertiya xwe dikin. Leyla Arzû Îlhan diyar kir ku bi dirûşmeya Jin Jiyan Azadî zincîra koletiyê tê şikandin û got, Jinên Kurd wê tu caran tarîtiyê qebûl nekin. Hêviya gelan û jinan xeta Rêber Apo ye. Em wek jinên wargehê û jinên Kurd em ê bibin şopdarê xeta azadî û demokrasiyê ku Rêber Apo daniye pêşiya me. Em ê bibin kedkarên jiyan û civaka azad. Piştî axaftinê peyama Rêber Apo ya ji boneya heştê Adarê hate xwendin. Rêxistinbûyîn û xweparastin me hêza me ya herî mezin e. Li paytexta Swêd Stockholm û paytexta Danîmarka Kopenhagê jin daketin qadan. Jinan bal kişand ser tekoşîna jinan û soza mezinkirina tekoşînê dan. Jinên li Mannheimê di heştê Adarê de li kolanan bûn. Li bajarê Mannheimê Almanyayê Platforma Jinan a Mannheimê bi boneya heştê Adarê Roja Jinên Kedkarên Cîhanê daketin kolan û çalakî kirin. Di mîtînga ku saet şazdehan de dest pê kir de jin bo daxwaza wekhevî û edaletê pankart, belavok û dövîz hilgirtin û hatin gel hev. Piştî axaftinan bi dirûşme û stranan meş heta qada Zanîngeha Mannheimê berdewam kir. Meşa ku ji aliyê gel ve rastî eleqeyeke mezin hat de tim dirûşmeyên Jin Jiyan Azadî hatin berzkirin û bi zimanên cuda stran hatin gotin. Piştî meşê li qada Zanîngeha Mannheimê mîtîng hat lidarxistin. Koma Jinan ya Mannheimê Ronahî Bêrîvan di mîtîngê de bal kişand ser êrişên li dijî Rojava û destnîşan kir ku ew destek didin banga Rêber Apo û got, Heta ku aştî pêk were wê tekoşîna xwe bidomînin. Li aliyê din Koma Jinan a Die Linke bal kişand ser komkujiyên li Rojava û Sûriyê. û banga hestdariyê li saziyên navneteweyî kir. Li Amedê jinek hat qetilkirin. Li navçeya Rêzan a Amedê kesekî ku hîna nasnameyê wî nehatiye diyarkirin, êrişa çekdarî li şaxa Sarburkê pêk anî. Di êrişa doh bi şev hatî kirin de Merve Nûr Y hate qetilkirin û du kes jî birîndar bûn. Têkildarî êrişê agahiyên zêde nehatin bidestxistin. Fîlozofê Fransî yê li cîhanê navdar Edgar Morin piştgirî da banga Rêber Apo. Fîlozof û civaknas Edgar Morin 104 salî ye. Morin peyamek bi tirkî û fransî ji heyeta Îmraliyê ya dem Partî re şand. Peyama fîlozofê navdar Edgar Morin wiha ye. Ez heta dawiyê piştgiriyê didim pêvajoya guherîn û demokratîk û aştiyê ya ku Birêz Ocalan li Tirkiyê daye destpêkirin. Ez bang li her kesî dikim ku hurmetê nîşanî îradeya jinan, jiyana bi hev re ya gelên Kurd û Tirk bidin û tevkariyê lê bikin. Em zanin ku ji Sokrates û vir ve ya ku mirovan dike mirov, fikrê azad û axaftina bi mirovan din re ye. Ma fikirîn ne diyaloga bêdeng e ku mirov bi xwe re dike. Aştî ew e ku mirov bi xwe re û bi hev re bi rengekî azad biaxife. Aştî ew e ku firsenda ji hev re bê dayîn, bêyî ku hev tine bike hewldana qirkirinê bike. Pêvajoya demokratîkbûn û aştî ya li Tirkiyê pêwîstiya rûmet a mirovayiyê ye. Ji ber vê yekê jî li hemberî tevdan û sorkirina herêmî ya emperyalîzmê ez radigînim ku alîgirê yekitiya gelên Kurd û Tirk im. Aştî û parastin wê tenê bi tekoşînê bibe. Serokê Giştî yê Partiya Kedê MEP Seyîd Aslan li ser pêvajoyê axifî û got, Armancên desthilatdariyê hebin jî nikare giraniya meseleya Kurd ji nedîtî ve bê. Tirkiye li hundir û derve rewşeke xirab de ye. Eşkere ye ku Erdogan wê vê pêvajoyê ji bo dirêjkirina temenê xwe bi kar bîne. Lê rewşa xirab ya Tirkiyê wan jî mecbûr dike. Seyît Aslan daxwazên ku pêwîst e demildest bên pêkanîn jî rêz kirin û got, Beriya her tiştî divê siyasetmedarên girtî, rojnamevan, hevşaredar, Parêzvanên mafên mirovan û girtiyên nexweş bên berdan. Divê siyaseta qeyûm bi dawî bibe û wezîfeya hevşaredaran radestî wan bê kirin. Divê astengiya li pêşiya mafê perwerdeya bi zimanê dayikê bê rakirin. Ji bo çareseriya meseleya Kurd divê demildest ev gav bên avêtin. Aslan herî dawî ev tişt gotin, Di nava vê pêvajoyê de li gel alîgirên bi coş yên pêvajoyê dibe ku yên rexne bikin jî hebin. Lê yên ku xwe li pêşberî dîrokê berpirsyar dibînin divê tekoşînê bikin. Aştî jî demokrasî jî bi tekoşînê tê bidestxistin û parastin. Qesedê bîlançoya 24 saetan eşkere kir. Daxuyaniya Navenda Ragihandinê ya Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê wiha ye. Êrişên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê yên li ser herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyê di meha sêyemîn de jî dewam dikin. Lê li hemberî berxwedana lehengane ya şervanên me dagirker û çete nikarin paş pêşda werin. Doh balafirên şerên dewleta Tirk a dagirker li başûrê Rojhilatê Minbicê cihên karkeran ên girêdayî Bendava Tişrînê bombebaran kirin. Heman demê de bi obusên giran û hawanan gundewarên bendavê topbaran kirin. Di encama van êrişan de zirarên madî çêbûn. Qesedê got, li eniya Dêr Hafirê jî şer di navbera şervanên me û çeteyan de diqewimin û bal kişand ser van xalan. Di encamê de hin çete hatin kuştin lê hejmara wan nehatin tespîtkirin. Gundên Tîna, Cada, Birhiso, Dikan, Melha, Sina, Girên Sêvê û Qereqozaxê yên derdora Pira Qereqozaxê bi zêdetirî 30 guleyên obûs, tank, rokêt û hawanan bê serûber hatin topbarankirin. Di encamê de zirarên madî gihîştin mal û milkê şêniyan. Li aliyê din tevahiya rojê de balafirên şer û yên bê mirov li ser Kobanê, Eyn Îsa û gundewarên wê geriyan. Ercan Yilmaz. Divê desthilatdarî demildest gavên erênî biavêje. Serokê İHAD'a Amedê Ercan Yilmaz li ser banga Rêber Apo ji ANF'ê re axivî. Yilmaz di axaftina xwe de bal kişand ser van xalan. Birêz Ocalan siyaseta sedsalî ya dewletê ya tundî, şer, krîz û kaosê ji holê rakir. Pkk jî bi agirbestê destekek xurt da pêvajoyê. Divê partiyên muxalefetê û rêxistinên civakî jî bikevin nava liv û tevgerê. Ev mesele divê tenê ji wîjdanê desthilatdariyê re neyê hiştin. Ercan Yilmaz wiha dewam kir, Fersendeke gelekî mezin li pêşiya me ye. Cîhan banga Birêz Ocalan reaksiyona erênî ya PKK'ê baş nirxandin, kêfxweş bûn û destek kirin. Divê dewlet bi rabûrdûya xwe re rû bi rû bibe. Divê desthilatdarî li pêşberî banga Birêz Ocalan gavên erênî biavêje. Ercan Yilmaz herî dawî ev tişt gotin, Ji bo pêkhatina aştiyeke mayînde berpirsyarî dikeve ser rêxistinên civakî, baro û muxalefetê. Divê her kes bibe parçeyek ji vê pêvajoyê. Ji bo vê jî pêwîstî bi çavên sêyemîn heye. Eger ev pêvajo bixitime, divê ev çavê sêyemîn karibe bi rengekî serbixwe aliyên ku pêvajoyê dixitimînin rawestîne. Di dîroka cîhanê de rêxistinên civakî her tim ji bo bendewariya civakê zêde bikin wezîfeya piralî navbeynkariyeke cidî lîstine. Ji ber vê yekê em gelekî girîng dibînin ku rêxistinên civakî tevlî pêvajoyê bibin. Em ê di rojên pêş de van saziyan teva vexwînin Amedê û komxebatekê li dar bixin. Sor, 745 Elewî yên sivîl hatin kuştin. Saziya Çavdêriya Mafê Mirovan Sorê têkildarê şerê navxweyî yê li Sûriyê daxuyanî da. Sor di daxuyakirin daxuyaniya xwe de wiha dibêje, Ji roja pêncşemê û vir ve 745 Elewiyên sivîl li herêmên peravî yên Sûriyê û herêmên çiyayî ya Laskiyê ji aliyê hêzên desthilatdariya Şamê HTŞ'ê ve hatin kuştin. Ji hêzên çekdar yên Şamê û hêzên çekdar yên Elewiyan jî bi giştî 273 kes hatin kuştin. Bi vî rengî bîlançoya kuştiyan bûye 1018 kes. Sorê ragihand ku li gorî dîmenên di medya dîjîtal de hatine weşandin ev komkujî ji aliyê hêzên desthilatdariya Şamê û komên bermahiyên El Qaîde û DAIŞ'ê pêk tên û hat berdewam kir. Van komên çete kuştina bi komî, êşkence, kiryarên li dijî mirovayê, revandin û talan kirine. Şahîdên van komkujiyan jî gotin ku ev komên çete bi giranî ji aliyên dewleta Tirk ve tên destekkirin. Xameney bersiva Trump da, Wê Îran di bin zextan de danûstandinan neke. Serokê Amerîka Donald Trump di heftê Adarê de nameyek ji Rêberê Olî yê Îranê Alî Xameney re şandibû. Trump di nameya xwe de daxwaza danûstandinên li ser bernameyên atomî ya Tehranê kir û got, Ez baş dibînim ku bi Îranê re lihevkirinekê bikim. Nabe Îran çekên nukleer bi dest bixe. Li gorî medya Îranê, Rêberê Olî yê Îranê Ayatullah Elî Xameney doh bersiva peyama Trump da û got, Tahran wê di danûstandine de nebe asteng. Amerîka dixwaze hêviyên xwe li ser Îranê ferz bike, ew jî nayê qebûlkirin. Biryardariya hin desthilatdarên zordar li ser danûstandinan ne ji bo çareserkirina pirsgirêkan e, ji bo ferzkirina serdestî û armancên xwe ye. Tehran di bin zextan de danûstandinên bi Amerîkayê re qebûl nake. Hamasê avakirina komîteyek ji bo rêvebirina Xezayê pejirand. Hamasê îro ragihand ku ew avakirina komîteyek ji kesayetên niştimanî yên serbixwe ji bo birêvebirina Xezayê dipejirîne. Hamasê daxwaz kir ku demildest gotûbêjên qonaxa duyemîn ya rêkeftina agirbestê jî dest pê bikin. Şandeya Serkirdayetiya Tevgera Hamasê spasiya xwe ji bo hewlên Misirê anî ziman û got, Em rêzgirtina xwe ji bo civîna bilind a Ereb ya ji plana avakirina Xezayê re tînin ziman. Em damezrandina komîteyeke piştevaniya civakî ji kesayetên neteweyî yên serbixwe ya ji bo birêvebirina Xezayê dipejirînin. Guhdarên hêja em hatin dawiya bültena xwe dem baş.